دکتۆر. بەلێ. لە ڕووە دەروونیەکەوە گوێمان لێ بوو. بەلێ. کە پرۆسەی داوای لێبوردن و گەردنئازایی پرۆسەیەکی دوورودرێژە. بەلێ. بەم بەیانی جەژنە بابەتەکە حل نابێ. بەلێ. لە ڕووی ئاینیەوە چۆنە ئەم بابەتە؟ بێ گومان di şev û rojekê de hel nabe yanî. Wek ku doktor jî da xuyakirin pêwîst e însan nefsa xwe hazir bike bo ew mesele. Baş. Bo ew yek jî Hezretî Pêxember eleyhî selatû weselam bo me daye xuyakirin. Însan gerek îstîdadî wî hebe, muraceî bo nefsa wî hebe. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, El-mu'minu, mirovê mu'min, ellezî yuxalîtu'n-nase, Ew ê têkilî xelk dike û weyasbiru ala ezahum, xwe amade kiriye, xwe hazir kiriye, tehemul û sebrî wî heye, xeyrun minel mu'minillezî la yuxalitu'n nas we la yasbiru ala ezahum, baştir e bo wî ew însanî mu'min ew ê ku ne têkilî xelk dike û ne sebr û tehemulî wî bo xelk heye. Mewzûî ku însan lêborîn bike ew e mewzûekî zor girîng e. Navê Xwedê Teala Efû. Ew mewzûekî di îslam de girîng e. Me her tim daxwaz dikin. Pêxember eleyhî selatû weselam nehî kiriye mirovekî misilman sê şev ser wîna derbas bibin bêyî ku selam levdû bikin. We pêxember eleyhî. Sî şew. Sê şew. Sê, ne sî. Sê. Sê, sê. Sê. A. We pêxember eleyhî selatû weselam pesnî daye û wesfekî daye bo ew kesê ku dest pê bike, We xeyruhuma ellezî yebde'u sahibehu bisselam. We fedlekî heye, xêrekî heye bo ew kesê ku dest pê dike, eger tu nehatî min werim, eger min li bendî te bim îhtîmal e dilê te zor giran bûbê, yanî ji bo xatirê ku ew kêşe rabê, Yanî însanê ku dest pê dike ew xêrekî zor mezin heye. Di eynî weqt de Pêxember eleyhî selatû weselam meselî dil, bi îtîbar mewzûî lêborîn di ji dil dest pê dike, amadebûnî wî ne. Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku jê sual kirine ya Resûlê xwe kî ye baştirîn kes? Men efdelun nas? Gotiye kullu mexmûmil qelb sedûqul lîsan. Ew kesê ku mexmûmul qelb e we rastgo ye. Fe sehabî sual dikin ya Resûlê xwe rastgo me zanin çi ye? Mexmûmul qelb çi ye? Gotiye mexmûmul qelb ew xudanê ku ew kesê ku dilê wî na paqij e, selîm e, hiqd tê de nîne, hesed tê de nîne, narajî ew mesele. Di wir de nuqtekî min hez dikim bên me ziman, benî cemaetî me, dostî me, hevalî me têkil nekin nabeyna mewzûî lêborîn û nabeyna mewzûî heqstandin. Heqstandin zor meselekî cuda ye. Şairekî mesîhî heye nas kiriye bi Şairil Qurewî, xelkî Lubnan e, bi navê xwe Selîmul Xûrî ye. Helbestekî xwe heye du beyte bo te bêjim dibê, Îza ma rumte ref'a zeymî fexuz bi seyfî Muhemmedin wehcur Yesû'a. Eger tu dixwazî heqî bistênî, heq tê standin bi şûrê Muhemmed eleyhî selatû weselam û waz lê bêne terkî qisa û şîretî Hezretî Îsa bêne. Ehibbu ba'dakum ba'dan we'azna biha zi'ben fema hemetil qetî'a. Qisey Hezretê Îsa dibêje eger însanekî şeqekî li milê te yê rastê de milî çepê jî bidê de bê ew qisa tehemulî nîne, fayîdî xwe nîne. Ev qisa sohbet û me bo gurekî gir, ew gur qîmetî ew axiftin nas nekir, ew pezî hemin çû. Eger mirovekî zalim heye, emro mirovî zalim bêje wellahî mirovekî zalim e, min heqê xwe diborî, min musameheyê dikim, dilê xwe paqij dikim, xwa gerdenî te azad bike, ew heq nayê standin. Ji bo xatirê ku heq bê standin, tu mecbûr î rajê şûrê Muhammed eleyhî selatû weselam tu bersiv bidê. Bo ew yek jî demê ku sehabîk hatê cem Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye ya Resûlê xwe eger însanek hat Zor li dikê malî min bistênê. Ê gotiye malî xwe nede. Ê gotiye ya Resûlê Xwedê eger çekî hilde. Ê gotiye tu jî çekî hilde, qebûlî neke. Ê gotiye ya Resûlê Xwedê eger min kuşt. Gotiye tu şehîd î. Û gotiye eger min ew kuşt. Gotiye ew xelkî cehneme ye. Fe bere ew têkilî nabeyna mewzûê lêborîndînî û nabeyna mewzûê دکتۆر وەک خودانی وەک حەق وەک یاسا نەیستان. باسی کرد وەک یاسا و با بڵێین وەک یاسا و بەلێ ئەخلاق ژبەر ئەخلاق باسی ژبەر ڤێ یەکێ قسەکی زۆر جوان هەیە حەزرەتی ئیمامی عەلی دبێژێ الناس صنفان، ئینسان، بەشەر، لە ئەو دونیا دو کەسە. Îmma axun leke fî'd-dîn, birakî te di olê de ye, musulman e, we îmma nezîrun leke fî'l-xelq, yan jî ew jî însanek e, ew jî mafî wî wekî te mafî wî heye. Însanekî ne ola musulman e, îzîdî ye, mesîhî ye, cuhû e, zeredeştî ye, olî wî na çi bê, ew jî însanek e, çon heqî te li ew jiyan heye, heqî te jî li ew jiyan heye. Êdî ew mewzûî şer û cîhad, ew mewzûî şer û cîhad ayetî Qur'ana pîroz bo me xweş daye diyarkirin, Weqatilû fî sebîlîllahî ellezîne yuqatilûnekum. Şerê wan kesa bikin ji bo xatirê Xwedê Teala ew kes kî ne? Ew ê ku şerê we dikin. Fe ew kesê ku şerê we dikin, ew kesên ku yanî qebû te qebûl nakê, Ewa heqî te heye, ewa mafî te heye tu bersivî ew kes bidê. Welakin însaneke kêşek dirust bûwe, muşkîlek nabeyna te û wî de dirust bûwe, gotinekî bo meselê xeybetekê, wela zor ciwan e ku ew însanî musulman ew mewzûa mezin nekê, tecawuzî bikê, yanî karibê derbas bikê. Ulemaî me dibêjin Îbnû Sîrîn yek ji wan ulemaî tabiîn e. Mixabin bedaxewe exlebî xelk Îbnû Sîrîn nas dikê wekî mufessirî xewn û ehlam. Welakin Îbnû Sîrîn alimekî zor mezin heye. Dibê îltemis lî exîke uzren. Eger gotinek hat, durinî bo min qisek gotiye bê boyê uzrekî peyde bike. Fe în lem tecid lehu uzren fequl leallehu lehu uzr. Eger te sebebekî, uzrekî bo durûnî nedît, bêje mumkîn e uzrekî wî hebe min nenasim. Îmamî Malîk dibêjî, Yesiluna l-xeber, gotinekî ji însanekî tê, Tehtemilu l-kufre min tis'in we tis'îne wechen, 99 ji sedî ew qise îhtîmalî kufrî heye. Ve yehtemilu ademel kufri min wechin wahid, wek yek prosentî ji sedî îhtîmalî nekufrî heye, dibê ne'xuzuhu ala zalikel îhtîmalil wahid tehsînen lizzennî bimen qale la îlahe îllallah, dibê min ew îhtîmalî yekem qebûlî dikim, ne îhtîmalî kufr ku 99 qebûlî dikê, ji ber ku husnu zenn bi ew biraderî musulman dikim. Yek hedîsî dî bo te dibêjim, bi xatirê mangî Remezan e û rojî dawî ye. Pêxember aleyhî selatû weselam rojekî li civate ji eshabîya re dibêje, Yedxulul ane aleykum reculun min ehlîl cenne, Ista mirovekî xelkî beheşt derbas dibe. Hemû yekser li dergeh mêze dikin ka awa kî ye ew kesê ku Pêxember aleyhî selatû weselam bo wî ne mizgînî didê. Dibe ka birak derbas bûye ne kes wî nas nake, pêlavê wî na destê wî de ne, av jê diniqutê ji riya wî diniqutê atharê destmêj in. Rojî duwem Dîse Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye, Yedxulul ane niha zilamekî xelkî beheşt. Dîse xelk mêze dikin, dîse eynî zilame bi eynî heyet û bi eynî şekil. Rojî siyem dîse Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Êsta mirovekî beheştî derbas dibe. Dîse mêze dikin, dîse eynî zilam. Ebdullah kurê Emr ibn el-As dibêje, Min gotiye ez ê bidime dûv ew piyawe ka ewa çi ye heta Pêxember aleyhî selatu weselam mizgînî didiyê de. Paşî got meclisî rabûwe çûwe gotiye de jê re apo, mamo, min û bavî xwe min kêşekî dirust bûwe, min sundî xwariye ez sê şew newma mal. Eger tu tiwanê min bihewênê li malî xwe gorê kerem ke birazî fermo. Gotiye min çûma sê şew mêvanî wî bûme, mirovekî kabrekî adî ye, limêjekî zor îtîyadî dike, heta qiyamulleylî û limêjî zor însanekî zor adî ye. Piştî sê roj bûm jê re gotiye pismam wellahî min û bavî xwe zor îtîyadî ne. Welakin ewa hadîse rû da, sê roja li ser hevdu, Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjî mirovekî beheştî ye û min meyze kir tu mirovekî zor îtîyadî, ne limêjî gelek heye, ne sedeqe heye, ne roj, zor mirovekî îtîyadî ye. Got welat ye birazî ewa wekî got te dît, kema reeyt. Gotiye xwe hafîz, xwe hafîz. Qederekî min, gotiye rawesta. Wela yek tiştî heye. Gotiye çi ye? Gotiye wela min yek şew naxew nakim. Îlle min dilî xwe paqij dikim, hiqdî, hesedî li dilî xwe de li ser ey mirov nahêlim, her kesekî heye min gerdenî wî aza dikim. Rabû jê re gotiye, Ewe ya gote mizgîniya pêxember bo te hatiye, ewe ya got bi me zehmet e me natwanin. Dest xweş. Rast e. Em ê li ser ew xalî çareme toş qiseyek min bo bikî dayê. Min îdafe bikim yek nuqta, Hatib kurê Îbnu Ebî Belte'e. Sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan kesên ku şuhedaî Bedr e, yanî şehîde Bedr, yanî qîmetî xwe, fedlî xwe di nav civakî musulman de heye. Di fethî Mekke de mektûbekî nivîsand bo xelkî Mekke, muşrîkan. Pêxember eleyhî selatû weselam hatiwe, wilqa deve heye, wilqa esker heye, wilqa nizanim çi, esrarî ceyşî, eskerî, xiyaneyî uzma kamil kir. Esrarî ceyş heme tehrîbî kirin. Wehyî daketiya ser Pêxember eleyhî selatû weselam. Enu herin ew mektûbe bênin. Min kurt dikim çîrok bo xatirê katî negirim. Pêxember eleyhî selatû weselam va kire Hatib. Bo çi? Ew xiyanetî uzme kiriye. Got ya Resûlê xwe, ew mewzûî herb e. Minalî min li wir in, aîla min li wir e, xîzanî min li wir e. Min hez kir qenciyekî bikim. Xizmetekî bo ew cemaet bikim. Eger beyanî me bi ser ketin wek musulman, ewa heyf û tol nehêlênin minalî min. Eshabine Pêxember eleyhî selatû weselam gotin, Ya Resûlî xwe me serî wî jê kir, ewa xayîn e. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Le'ellallâhe ittala'a alâ ehlî bedrin feqâle if'alû mâ şi'tum feqed ğefertu lekum. Belkî Xwayê Gewre li ser ehlî Bedrê îttîla' bûwe, gotiye hûn çi gunehî dikin bikin min we efû kiriye. Pêxember eleyhî selatû weselam birînî wî zor giran demê ku Hezretî Hemza şehîd ketiye. Apê Pêxember eleyhî selatû weselam amozaye hûn dibêjin. Pêxember eleyhî selatû weselam netîce ew birîn jî bi nav kiriye gotiye Seyyîdû şuheda, Seyyîdê şehîda Hemze ye. Hemze jî hate kuştin bi plan û bi textîtî xîzanî Ebû Sufyan Hind bîntû Utbe. Heta emrî wehşî jî kiribû gok cergî wîna derxê û bicwê û avêt. Rojî fethî Mekke Hind hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam xwe muneqebe jî kiriye ji bo kes wê nenaskê gotiye ya Resûlê xwe min hez dikim rehmetî te şemlî min bikê. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê îzhebî feqed efallahu ğeferallahu lekî. Xwedê Teala te efû bikê. Muçirqim pê hat. Doktor. Belê. ئیتر ئەمەوێت دوا قسە و دوا شەو و دوا بەرنامە و یەک شتم زۆر زۆر مەبەستە کە بیکەینە دوا قسە. هەڵبەتە ئەمە نەبێتە مجامەلەیەکی جەنابتان. من بۆ خۆم وەکو پێشکەشکارێک یانی بەڕاستی دڵخۆش بووم کە لە فرسەتی کاری ئیعلامیمە توانیم لە خزمەتی ئێوە بم بۆ مانگێک و بەڕاستیش زۆر زۆر فێر بووم لێتانەوە و هەم وەکو بینەرێکیش ئەتوانم بڵێم دوا بەدوای ئەم بەرنامەیە و بە درێژایی ئەم ماوەیە کاریگەری قسەکانی ئێوە لەسەر ژیانی خۆمە بێت بەڕاستی ئەمێ ئەوە بڵێم کە میدیا بە شێوەیەکی گشتی لە کوردستانا وەزیفەکەی خۆی لە دەست داوە. پێت وایە ئێمە شتێکمان کردبێت بەم بەرنامەیە؟ هێڤی دکەم یانی ڕاستی دەستپێکێ دە یانژی دەستپێک هەمووی هاتنە داوی دەستپێک نەما یانی من سپاسی تە دکم کاک دەرون. زۆر سپاس بۆ جەنابت. دۆست و هەڤالێن گۆل کامێراڤانن، سەر دەنگن، سەر مکیاجن، خزمەت. بەڵێ. تورێ ڕووداو ڕاستی کارەکی مەزن کرن یانی بۆ بێژن پێشمەرگەی ناس نەناسکری الجندی المجهول ڕاستی بێ گو خزمەتا گۆ وان کربا و تەعبی گو دەیتن بەرکی زۆر کەس نەزانێ گو گەلەک ژڤان فەقیرێ گۆل پشت شاشەنە ئێمە ڕانوشتنە مەژ ئوتێل هاتن گەلەک ژڤان کەسە رەبەنا یانی بەرکی سێ دەوام ژی دکرن، د دەوام ژی دکرن، ژ بەرنامەکی دهاتنە بەرنامەکی، دەستێ وە ساغ، مالا وە ئاڤا، حەقی خوە بۆ مە حەلال کن، گەردەنێ خوە ئازاد، گەردەنی مە ئازاد کن. د عەینی وەقت دە ڕاستی سپاسیکی بو گەرم بۆ تە، دریا تە دەژی بۆ ڕووداو، یانی هەم بۆ من ژی، یانی مانگەکی کامل، یانی مەدرەسەکی بوو، کورشەک بوو، دەورەک بوو، مرۆڤ فێر دبێ، مرۆڤ هەرتم زانە دبێ، چقاس ئینسان دبێژێ من باش زانەمە لاکن وەختێ گۆ تێکلیێ مامۆستەین ژ خۆم زانەتر دکێ هەر فایدە دکێ هەر ئەو بۆ من ژی زەنگیلیکی زۆر مەزن بۆ سپاس بۆ تە هەمان وەختی دە سپاس بۆ ڤە هەردوو برادەری می مەزن یانێ من زۆر ئستیفادەی مەزن بۆ وا کر یانی دبێ گۆ جارنا دە فیکری مە ژی نەوەکە هەڤ دهاتە گۆتن وەلاکن الحمدللە مە تەڤ ژی موتەفق بوون گۆ مە حەز دکر نیەتێ مە گۆ ئەم کارێکی باش کێ پێشکێشی ڤی ملەتی بکن مومکنە دهن جارا دە مە شاش هەرن ئەری وەڵە مومکنە بە ئیعتیبار مە بەشەرن تەبیعیە ئەگەر مە شاش چوون موتڵەقا ئەوە حەزی نەفسی من بوو و ئەگەر من ڕاست چووم ئەوە تەوفیقی خوا بوو سپاس بۆ خودی تەعالا. سپاس بۆ جەنابیشت خۆی هێڤی دکن ژیش خودای گەورە گۆ عەمەلی ڤان موسڵمانە و ئەم ژیل گەل وا و گۆ عەمەلی وا عیبادەتی وا رۆژی وا لمێژی وا قەبوول ببێ ان شاء اللە ئەڤ جەژنە ل هەموو کورد و کوردستان پیرۆز بێ ان شاء اللە هێوی دکن رۆژێن زەحمەتی و تاری نەما ل سەر کوردستان ڤە بزیڤرن رۆژێن گۆ وەرن هەمە شاهی و خۆشی و جەژن. ان شاء اللە مامۆستا. منیش لە کۆتاییا وەک دکتۆر فەرمووی حەز ناکەم قسەکانی مامۆستا بکەمەوە هیوادارم شتێکی زۆر زۆر بچووکمان کردبێ لەگەڵ ئێوە منیش سوپاسی ڕووداوەکەم کە لەسەر ئەم مێزە هەم ڕۆژهەڵات هەم باشوور هەم ڕۆژئاواوە توانم بڵێم باکووریشی کۆکردەوە هیوادارم سوچێکی بریناری بچووکی ئەم کۆمەڵگەیەمان تەداوی کردبێ. ناکرێ سوپاسی هاوڕێیانم نەکەم لە پشتی کامێرا چونکە بە درێژایی ئەم مانگە زۆر ماندوو بوون لەگەڵمان. ناکرێ سوپاسی زانکۆی ئەمریکی سلیمانی نەکەین کە ئەم جێگە جوانی پێین کە ئەم مانگە لەگەڵیانا بەردەوام بین. سوپاس بۆ دەرهێنەری بەرنامەکە کاک سامان عەدنان، سوپاس بۆ پرۆدیوسەر کاک سەنگەر، سوپاس بۆ بەڕێوبەری وێنەگرتن کاک بەیار، سوپاس بۆ هەموو ئەو بەڕێزانەی ناو زانکۆی ئەمریکی هەر لە هەر لە پرسگەوە هەتاوەکو ئەم شوێنە کە هاوکارمان بوون. هەنەک خانمی گو بوونە مێڤان جار جارنا. سوپاسی ئەوانیش ئەکەین چونکە لە کاتی خۆیان سوپاس بۆ دکتۆر بوشرا، سوپاس بۆ هەموو ئەو خانمانەی کە لەگەڵمانا بەشدار بوون. جەژنتان پیرۆز بێ کاتێکی خۆشتان هەبێ دووبارەیەکەم و هیوادارم ئەم بەرنامەیە توانیبێتی برینێکی بچوکی کۆمەڵگەی کوردی تەداوی بکات کاتێکی خۆش دکتۆر گیان. جەژنتان پیرۆز.